İrol Ankara'ya paytaxta Türkiye şaşamin civina havbeş, navbara berpirsen leşkeriye Türkiye ve Amerika. Jbo ganga şakırna davara avlah da speker. Wazaret abarvaniye Türkiye gara kanujdan ustandınan, navbara şandaka Amerikiyu Türkiye lisel asaka pele bilind, darbari ava kırna davara ka avlah rojavaya Kurdistani, gub navi bakuri Suriye bnavdikin raghan, hevdami bilind buna asa raghandına Türkiye. Bu evet çand rojin tekezdike, eğer Türkiye nagheja rekeftinekib Amerika ara, de proseya xoya leşkeri lisel rojulati farati encam bide. Derbarê re gandina Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdoğan ji encamdana proseya Tirkiyê re. Seroka ofîsa ragihandinê ya Wezareta Derve Amerîkayê, Morgan Ortigos, got: Amerîka karekî tek alî ji aliyê Tirkiyê ve qebûl nake. Bi taybet, çalakiyeke leşkerî nêzîk ji hêzên Amerîkî li heman deverê. Ew yek bi ciddî cihê nedirhetiya wan e. Ji Tirkiye xwest ku careke din proje û karekî hevbeş duyê derbarê de bi hev re encam bidin. Ortigos serbar kir ku Amerîka gengeşekirina dosyeya avakirina devera ewleh de li gel hikûmeta Tirkiyê de berdewam e. Ew danûsandin, rêkeke tekaneye ji bo garantiya ewlehî li devera sînorî biparêze. Jarî xwe ve rojnameya Washington Post belav kir. Rêveberiya Amerîka dawîn hewlên xwe dide da ku rêgiriyê li proseya Tirkiyê bike. Li gor heman rojnameyê, Amerîka dawîn pêşinyara xwe derbarê metirsiyên Tirkiyê ji piştevaniya çakdarên Qesedê li Sûriyê ji Tirkiyeyê re pêşkêş kiriye. Li gorî Washington Post belavkiriya projeya Amerîkî ya dawiyê ev e. Amerîka û Tirkiye dê proseyeke hevbeş bo garantiya sînorê Tirkiyê bi panbûna nêzî 100 kilometrî korbûna 15 kilometran encam bidin. Di vê hemî çekdarên bi ser peyedê ve werin vekşandin. Li wê deverê nebin, hemî baregehên xwe jî hilînin. Dê dewriyeyên Tirkiyê Amerîkî hevbeş di navbera parekî ji sisiyan, ji xaka navbera Çemê Feratê û Herêma Kurdistanê de encam bidin, beriya ku her du parên din jî pak bikin. Lê Tirkiye di vê derbarê de beryanha ev mercên Amerîkî red kiriye. Ragihandiye, ew ê devereke ewleh bi berfirehiya nekemî 32 kilometran. Devereke taybet ji bo vegerandina penaberên Sûriyê ji Tirkiye bi wê deverê encam bide. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdoğan roja yekşema borî ragihand bû ku Tirkiye dê proseya xwe li ser rojhilatî Feratê cîbcîb bike û Rûsya û Amerîka jî bi wê yekê agahdar kirine. Alî Omar.